Em ê bi ferehî behsa rewşa DAIŞ'ê yan jî hebûna DAIŞ'ê li Reqayê bikin, behsa zindanên DAIŞ'ê bikin ji ber ku van çekdaran xwestibûn hinek girtiyên xwe yên ku di zindanê de rizgar bikin, birevînin. Hewldanên yan jî hewlên derxistina çekdarên DAIŞ'ê ji zindanên Rêveberiya Xweser vîdeo wala me îro mijara wê ev e. Reqa tê bîra we demekê paytexta DAIŞ'ê bû li Sûriyê. Hîn jî bêguman DAIŞ li wir maye yanî hîn jî Reqa ji DAIŞ'iyan paqij nebûye bi temamî. Îro grûpeke DAIŞ'ê êrişî zindaneke girtiyên xwe kir. Xwest hejmarek girtiyên xwe ji zindanekê rizgar bike. Zindana DAIŞ'ê li Reqa li ku bûye, li ku dimîne, çend girtî di wê zindana DAIŞ'ê de hene ku îro çekdaran xwestin êrişî wê zindanê bikin û çekdarên xwe rizgar bikin. Zindana îstîxbarata leşkerî li taxa Întîfada ye li rojavayê bajarê Reqa li tenişt navendeke hêzên asayîşê û yekîneyên antî terorê, dijî terorê yên Rêveberiya Xweser in, ew zindana DAIŞ'ê li wê derê hatiye avakirin. Di wê zindanê de çend girtiyên DAIŞ'î hene, 200 girtiyên DAIŞ'î li wê zindanê hene li taxa Întîfada li Reqayê. Her wiha hejmareke serkirdeyên DAIŞ'ê li wê zindanê girtî ne, lê ew serkirdeyên DAIŞ'ê yên ku li zindana taxa Întîfada ya çekdarên DAIŞ'ê girtî ne, ew serkirde ne serkirdeyên rêza yekemîn in, lê dema ku berî werin girtin berpirsên bilind yên DAIŞ'ê bûn, lê ne di rêza yekem de ne. Ev yekemîn car e ku li Reqa DAIŞ êrişeke wiha dibe ser zindaneke girtiyên xwe. Lê girtiyên DAIŞ'ê di salên 2020 û 21ê de heft caran alozî di nava zindana Sînaa de li taxa Xiwêran ya bajarê Hesekê derxistibûn û wê demê hewl dabûn ji wê zindanê birevin. Lê hewldana herî mezin di bîstê meha yekê îsal 2020an de bû dema ku DAIŞ'ê ji derve êrişî zindana Sînaa kir û ji nava hindira hindirê ji nava zindana Sînaa jî girtiyên DAIŞ'ê dest bi isyanê kirin. Tê bîra we rewşeke gelekî aloz derket. Hem ji nava zindanê hem ji ji derve ji taxa Xiwêran taxeke mezin ya Hesekê ye di encama şerekî gelekî giran de di navbera DAIŞ'ê û Hêzên Sûriya Demokratîk wê demê me romaleke dûr û dirêj kir 121 şervanên Hesedê û kesên ku di nava zindanê de kar dikirin canê xwe ji dest dabûn. Her wiha di wê êrişê de di wî şerî de ne êriş tenê 374 çekdarên DAIŞ'ê hatibûne kuştin. Me romaleke rêk û pêk ya şerê taxa Xiwêran û zindana Sînaa kiribû li Hesekê. Li gorî navenda zanyariyan ya Rojava heşt zindanên navendî yên girtiyên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê û li bakurê Rojhilatê Sûriyê hene. Ew dever hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Hesedê de ne. Li ku derê hene zindanên DAIŞ'ê? Li Kobanê hene, li Reqa hene, li Tebqa hene, li Dêrika Hemko hene, li Qamişlo hene, li Dêrezor û li Hesekê hene. Bi giştî 16,000 girtî bi tohmeta DAIŞ'ê li wan zindanan girtî ne. 6600 kes girtî ji wan li zindana Sînaa ne. Li taxa Xiwêran zindaneke mezin e li Hesekê. Ew zindan weke zindana herî mezin ya DAIŞ'iyan tê naskirin. Ji wan 16,000 girtiyên DAIŞ'î 2000 biyanî ne, xerîb in, ji 65 welatên cuda ne û piraniya wan jî di nava DAIŞ'ê de berpirs bûne, serkirde bûne.